الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Sûreyê Nîsa ayeta 15 em ê dest pê bikin. Bi qederê ku wextê me têr bike ji xizmeta Quranê re înşallah em ê bixebtin. Rebbê alemê dibê wel welletî ye'tîn wellatî ye'tîn el fahîşete. Wallahu alem wellatî bigere. Belê wellatî ye'tîn el fahîşete min nîsaîkum ewan pîrekê ku fahîşekî tînin meydanê yanî zînayê tînin meydanê min nîsaîkum ji pîrekê we festeşhîdû aleyhinne erbeate minkum teleba şahida li ser wan bikin di eleyhê wan de bikin şar heb bira şahidên zinyayê çê bibin heta çer heb şahidê zinyayê çê nebin zîna tesbît nabe li gorî şerîetê jî çar heb ji we. Fe în şehîdû eger şahideyê çar heba da ku wayê evê pîrekê zinyayê kiriye femsîkûhunne fil biyûtî wan di malê de hebs bikin, bigirin. Heta yeteweffâhünnel mewtû heta mirin digihîje wan. Heta mirin digihîje wan. Veyaxud heta melaîketê mirinê wan didin wefatkirin bi mirinê. A ew yeteweffa bi wê manê ji tê e. Ew yec'alallahu lehunne sebîla veyaxud Xuda heta rêyekî ji wan re derdixe. Rêyekî derdixe yanê rêya zewacê ji wan re derdixe. Veyaxud rêya ku di pey vê ayetê de ayeta hed hatiye, ayeta hukma hatiye ku wan hed bidin. Tevî vê ayetê hinek dibêjin nesix bûye bi ayeta hedda berê serê dunema Îslamê serê ewil pîrekê ku zinyeyê bikirana cezayê wan ew bû di malê de wan heps dikirin nediştin derên derva. Ku derê derva carka dinê wê fi'lê ji wan neyê meydanê diye wan nediştin derên derva. Ew çû. Wellezanî ye'tiyaniha minkum ew yanî zanî û zaniye mêr û jin mêr û jinê ku ziniyê dikin ye'tiyaniha minkum ku ye'tiyaniha vê fahîşê anîn meydanê minkum ji we feazûhuma eziyetê bidin wan. Yanî ji wan xeber din, gotina ji wan re bên, wan rezîl bikin, vê weş hûn ji Xwedê heya nakin, we çawa vî tiştî anî meydanê, a wî newey eziyetê bidin wan. Feîn taba we asleha, eger tewbe kirin û yaxud selihîn, baş bûn, fe'ridû anhuma, ji wan vegerin, ji wan vegerin, dest ji wan berdin. Înnellahe kane tewwaben rehîma, muheqeq Xwedaya ku tewbekar e û Xwedaya ku rehîm e. Hinek dibêjin, Ewellezanî etyanîha, evê ayetê îşaretî bi bal mêra va dike, çawa ayeta berê îşaretî bal pîreka va dike. Yanê evê jorê ku pîrek û pîreka ra zinyeyê bikin, pîrek û pîreka ra zinyeyê bikin û evêya jî îca ku mêr bi mêra ra lîwatê bikin. Çawa evê jorê. Pîrek û pîreka ra cem bibin, zinyê bikin, ayeta jorê be îşaret wenda dike, vê ayeta jî îşaret ku mêr îca bi mêran ra zinyê bikin, hinka jî gotiye mana vê ayetê wisa ye, Inneme tewbetu alallahi lillezîne ye'melûne sû'e bi cehaletin. Ancak tewbe wacib dibe li ser Xuda, yanê tewbe li ser Xuda ye, tewbe Xuda, tewba, tewbê qebûl dike ji kê re? Lillezîne ye'melûne sû'e bi cehaletin. Ku nebaşiyê bi nezanî dikin. Sûre Neml. Di pey de Thumme yetûbûne min qerîbîn hemen di pey wî de jî di zemanekî nêz de tewbe dikin. Piştî wî ku gunê hanê ji wan peyder man bi nezanî û ferq kirin ku wellahî bayê gunekî kirine yanliş e, hemen li gunê xwe difetilin li serê dewam nakin, Rebbê alemê tewba wan qebûl dike. Feûlaîke a ew in. A ew in yetûbullahu aleyhim. A ew in ku Xwedayê Teala tewba wan qebûl dike. We kanallahu elîmen hekîma. Û Xwedayê Teala ye ku zana ye û Xwedayê Teala ye ku her tiştî di cî wî de datîne. Tiştekî bi yanlişî û bi zerar danayne û çênake. We leyse littewbetu lillezîne ye'melûne seyyiat. Nîne tewbe. Yanî Xwedayê Teala heqê tewbê nede van kesa, tewba wan qebûl nake. Kî ne? Illezîne ê weko ye'melûne seyyiat ku guna dikin. Yê ma kîjan guna dikin? Ê ku guna dike Xwedayê tewbeyê qebûl nake? Na. Guna dikin heta îza hadara ehadehum el-mewt. Heta ku yek ji wan mirin hazirê wî dibe. Heta lêva mirinê ji gunê xwe dewam dike. A qale ji xwe wî re dibêje înnî tubtu el-an. A ez ana tewbe dikim. Lê ew çaxê yanî ku mirin nata dîsa wê gunê xwe dewam bikira. Rebbê alemê dibê wellahî ji tirsa mirinê ye tu tewbe dikî ku eger umrê te dirêj biya te çi nekir yanî te di umrê xwe de di umrê te yê ku hebû te tê de emelekî xêrê nekiriye vayê mirinê girtiye ser te û tu nî dibê ez tewbe bikim. Ji bona Xwedê min efû bike, a Xweda toba viya qebûl nake. Welellezîne yemûtûne we hum kuffar. A bilê, Xweda Teala du heba da ber heva. Û Xweda toba wan kesê ku bimirin kafir olaraq bimirin Xwedê toba wan jî qebûl nake. Yanî evê ku guna bike, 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 bike heta mirin were were hazirê wî bibe Êdî dikeve yanî ku zane wê bimire yanî mesela bi rojan ba ew êdî bimire û evê ku kafir olaraq bimire Xwedayê Teala toba van her diya qebûl nake. El-iyazu billah ya Rabbî tu mihafize bikî evê ku guna bike heta demê mirinê û tewbe neke Xwedayê Teala wî û kafira dike eynî derecekî divê tewba wan qebûl nabe. A Xwedê Teala dibê Ulaîke e'tedna lehum ezaben elîma. A ew kes in ku me hazir kiriye ji wan ezabekî elemlî, ezabekî aciqlî, ezabekî ku êş û elemê bidê ku me ezabekî wisa ji re hazir kiriye. Ya eyyuhellezîne amenû, Ey gelî bawermendan, la yehillu lekum, ne helal e ji we re, la yehillu lekum, ne helal e ji we re, en terîsû nîsae kerhen. Win biwêsînin pîreka bê kêfa wan kerhen yanî ku dikerimînin aciz jî dibin win wan mîras olaraq ji xwe re digirin. Yanî evê ayetê li wextê cehaletê de însanekî bavê wî, birayê wî, eqrebaekî wî bimre û pîreka wî bima, radibû cilekî davête ser wê pîrekê, digot vêya heqê min e, eve mîrasa min e, ez ê pê re bizewicim, ez ê pê re bizewicim û cilekî davête serê, welew bê dilê vê pîrekê biya jî, hingî yanî bûka wan bû, jinê biya wan bû, nikaribû ji binê wê cilê derketa, navê me'rê davêt serê û hingî Pê re muamela yanî jin û mêrantiyê bikira nekira a ew pîrek wisa dima bê kêfa wî bû jî a Xwedayê Teala pê viya ne helal e ji we. Ev viya ne helal e ji we re. Ê heta mesela ku çavê xwe didane mal malê wê heta mesela başka grûbê din jî bi wî ne wan heta ji bûna jinebîkî ev ê di nava me de ku li heq xistine mêra ji hev kuştine hebûne a ji bûna jinebîkî ku jinebiya me ye Heqê wê tune hera ji xwe re mêl bike. A ev ya Rebbê Alemin wê ne helal e. Wela te'dûhunne û îja ayînî. Wela te'dûhunne win baskiyê li pîreka nekin. Yanî di malê de te'deyê, zulmê, li wan nekin. A nekin kî litezhebû bi ba'dî ma ateytumuhunne. Ji bo ku hûn bibin hinkî ji wî malê ku we dabû wan. We me're Misr ma ateytumuhunne, ew me're Misra ku we dabû wan, hûn ji bo ne hinkî ji wan bibin, hûn te'deyê bi wan nekin. Yanî hûn ê di malê de me'mela xwe nexweş bikin bi wan re, me're Misra wan pir e, ji bona ku hûn te'deyê bikin, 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 evane nikarin di malê de bi we re îdare bikin, nikarin bi we re îdare bikin, wê ji we re bibêjin heyna me berdin, Em li Me'ra Misra xwe dibihêlin, bira Me'ra Misra me ji we re be, me berdin em herin mala bavê xwe. Ya em ê nîvê Me'ra Misra xwe bidin we, me berdin. An ji ber ku çi? Exlaqê we yê nebaş di nava malê de hûn bi wan re dewranîş dibin, a ji bo nebiya. Rebbê Alemê vê wisa nekin, ne helal e ew jî. Ew jî ne helal e. A. Îlla en ye'tîne bi fahîşetîn, îlla ku fahîşekî, yanî zînakî weynî meydanê û nimşa karin wan berdin. Îlla karin wan berdin. Mubeyyînetin, ne? Gerek ku açiq be. Çawa me berê derbas kir, şar şahidê ziniyê hebin. Ve aşiruhunne bil me'rûfî. Yanî ev fahîşe mezin ya jê girt, hinka gotiye dibe ku di nava malê de bêaqûbetiyê bikin. Serkêşiyê bikin. Çêrî mêrê xwe bike, çêrî mala bavê wê bikin, çêrî eqrebayê wê bikin. Pîrek memela xwe neqûş bike ku di malê de indî pê re derbas nayê kirin. Ew xwe bêaqûbetiyê bike, ew çax hûn karin wî jî hûn karin ji rê wê derê wê berdin yanê. Yanê indî ha çendî ku wê mena mesra xwe bide, mena mesra xwe nede hûn karin wê berdin. Îlla en yetîne bi fahîşetîn, hinka gotiye fahîşe lezim ye. Yanê ku. Yanî zimanê wê jî bozix bibe, memela wê jî nexweş bibe û wê jî karin ji riya bidin. A Wa aşiruhunne bil me'rûfî A Wa aşiruhunne bil me'rûfî Win muaşeretê pîreka re bikin, yanî bi wan re dan û standinê bikin, hevaltiyê bikin, mirûmatiyê bikin bi qencî. Bi qencî. Yanî mesela di livîna wan de, di ewkê wan de, di nefeqê wan de û di xeberdana muamela bi wan, xeberdana bi wan re hûn xweşik davranış bikin bi wan re. Evan her siya. A Fe in kerîhtumuhunne Eger hûn ji wan dikerihînin yanê mesela we bi yekî re zewicîne pir li xweşa we naçe. Weke ana tevî di mesê me hava dibîne divê wela kêfa min jê re nayê tê wê berdim. Kêfa min jê re nayê. A Xweda divê eger ku kêfa we ji wan re nat jî, we ji wan kerihan jî, fe'esa dîsa bernedin a binê, ji wê viya be Rebî Alemîn îzn nade. Fe'esa en tekrehu şey'en hêvî heye hûn ji hinkê tişta dikerihînin nefsa we jê hez nake ema we yec'alallahu fî xeyrên kesîra û Rebî Alemîn xêrênê pir daniye di wan tişta de. Yanî mesela ew ê weledekî salih ji te re jê çêbibe, ew ê nesleka tahir ji te re jê çêbibe. Ama yanî he û xêreka pir jî ji xwe nesla tahir e. Yanî tiştê ku nefsa meriv bixwaze meriv bike û tiştê nefsa meriv nexwaze meriv neke ne rast e. Çunkî hinek tişta pir baş in jî nefsa meriv naxwaze û hinek tişt ne baş in jî nefsa meriv wan tiştê ne baş dixwaze. Nabe ber bi xebera nefsa xwe bike ancax meriv binêre li esbabê selahetê tiştê ku diselihin, selihandin di vî îşî de heye ya tune meriv bi eqil hereket dike, meriv bi nefsa xwe hereket nake.